Ev 26 sal in Rêberê pkk Abdullah Ocalan li Girava Îmralî li Tirkiyê di zindanê de ye, girtiye. Piştî 26 salan Ocalan bangek belav kir. Bang li pkk kir kongreya xwe saz bike, biryara çekdanînê bide û piştre jî xwe hilweşîne. Kurdan piştgiriya wê bangê kirin. Gotûbêja pêvajoya çareserî û aştiyê li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê êdî dest pê kir yanî behsa wê tê kirin. Em jî di Rûdawê de girîngiyeke mezin didin wê babetê. Çima? Ji ber ku pêvajo dest pê bike wê ji bo hemû Kurdan û Kurdistanê baş be. Doh min û Renc Sengawî me bi hev re du saetan programek pêşkêş kir. Programeke girîng bû bêguman. Programek taybet bû bi destpêkirin û gotûbêjkirina pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê. Nerînên cuda û balkêş di wê programê de hebûn. Pirraniya nerînan ew bû ku divê piştgiriya wê pêvajoyê were kirin, lê pêwîst e mafê netewî yê Kurdan li ber çavan were girtin û divê Kurd di pêvajoyê de wenda nekin. Bêguman hîn ne diyar e ka wê ew pêvajo kengî dest pê bike û wê encamên wê çi bin. بەڕێزان لە هەرکوێتان لەبێ خۆشحاڵم بۆ جارێکی تر بە دیدارتان شاد دەبم هیوادارم ئەم شەویش دیارە هەفتەی. Hewlên ji bo pêvajoya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê mijara bernameya li gel Renc a Tora Medyayî ya Rûdawê ye. تورکیا و ئیمرالی و ئیمرالی و Pispor û siyasetmedar behsa xalên erênî û nerênî yên pêvajoyê dikin. Peyama cihê dilxweşiyê bû wek we dîtî. Ne bes li perçe û parçeyê Kurdistanê û layenê siyasî, heta ew ê di rikabir digel pkk, heta ew ê di kêşe digel pkk heyn we belakis yanî kêm cara ya rû day sekreterê giştî yê UNê kardane hebît derbarey ştekî ke li nav gelek kesa wekû ştekî navxwe ye bû çiku hemûya hez kir eve eve dirêj bû gelek yanî aştî berqerar bît. Medyagerekî berê yanî hevpîşeyê me ye kek Erselan. Salî. Rêberê girtî yê PKK'ê Abdullah Ocalan bang li gerîlayan kir ku çekan deynin û pkk di kongreyê de xwe fesih bike. Ez tu caran hez nakim kes. Pkk bi mercê ku Ocalan bi xwe serokatiya wê bike, kongreyê qebûl dike. Awayê çekdanîna pkk û helwêsta Qendîlê li hember bang û rênmayên Abdullah Ocalan mijareka din a gotûbêjê bû. Niha armanc dikine ki em çawa bikin, çito bikin yanî xweseriya rojeva li holê rakin. Ya girîng ev e. Serokê Vezîrê Iraqê çi got û li min çêtir zan û hûn gişkî gotin ki şaşiya ke me kir ger Sûriye neke banga Colanî Kirûş. Tu ji nêzîk ve vê pêvajoyê dişopînî. Şanda Îmraliyê ku ji aliyê dem Partiyê ve hatiye pêkanîn, dubare li gel partiyên din dicive. Parlamenterekî dem Partiyê dibêje, nêzîkî salek e hevdîtin di navbera Abdullah Ocalan û dewleta Tirkiyê de berdewam in. Ser pkk rola Abdullah Ocalan girîng e. Min 30 salî li şax şer kir, berî wê jî xebatê siyasî min li Tirkiyê kir. Teqrîben çel çend sala nav pkk de jî. Min pirs te fehm nekir. Ew meselen dibêje pkk. Her çiqas pêvajo heta niha bi fermî ti navekî wê nîne, lê gor hewlên hevawayên destpêka 92 13an zêdetir bi pêş ketiye. Serkewtinî aştî li Tirkiya û Bakurî Kurdistan. Katekî xweş.